Lê azaya bijartinê hingê ne bextewarî ye, çaxê meriv bijartinê de şaş dibe. Hê serê serî de Xwedê meriva re û usa jî milyaketa re da ku bikaribin bijartina xwe bidine kifşê. Xwedê dixwest ku qedrê wî cem meriva û milyaketa hebe. Piraniya milyaketa bijart pey Xwedê herin û niha jî wî dihebînin û qirara wî pêk tînin. Ewana alî meriva jî dikin. Lê pareke milyaketa bijartinê de şaş bûn. Wana hizkirina Xwedê berda û xwe milyaketê miqabil awa gotî mîrê cin girtin, wekî ew rêberiyê wan bike. Ev milyaketa ber hizûra Xwedê bû, lê rûyê kubar û babaxiyê de ji ber hizûra Xwedê ket. Ew Xwedê re kete hicetê û got, Ez ê textê xwe ji steyka jortir daynim û bibime mîna Xwedê. Ew Bîblyayê de naskiriye çawa cin û şeytan ku meriva dixalifîne wekî wî bihebînin. Lê hebandin tenê Xwedê radikeve. Gelek cara ew xwe mîna milyaketê di qencê dide kifşê, lê derew e. Ew mesef û dînê derew ji ber xwe derdixe û meriva pê dixalifîne, wekî tehlî tengiyê û cefa bide wan û inda bike. Lê Xwedê aşkera dîwana wî kir û got, Tê tavekê di erdê de herî, bibî para bera agirê heta hetayê. Mîrê cin dilqê merda Çû nava xas baxê Adanê û Adem û Hêwayê ve xuya bû. Merd ji hemû xuliqê di ser dinê yê herî fêlbaz bû. Wî gote Hêwayê, Rast Xwedê got ku hûn ji tu rezê darê di xas bax nexwin? Hêwa got, Em dikarin ji hemû rezê darê di xas bax bixwin, lê pêştî rezê wê darê ku orta bax de ye. Xwedê gote me, Ji wê nexwin û lê nekevin, wekî nemirin. Hingê Me'er gote Hêwayê, Tu car hûn namirin. Xwedê zane, ku wê roja hûn jê bixwin, çavê di we wê vebin, hûn ê bibine mîna Xwedê ya qenciyê û xiraviyê ji hev derxin. Kitêba Pîroz dibêje ku mîrê cin bavê derewa ye. Belê, ewî Hêwa pişk kir, xapand û hindava Xwedê de şaş xeber da. Jinê nêhêrî dîndara res xwarinê re gelekî baş e. Bedew xuya dibe û dikare zanebûnê bide. Ew ê reş çinî xwar û da mêrê xwe Adem jî û ewî jî xwar. Pê re pê re çavê di her doya jî vebûn û ew bi rohanî mirin. Wana xwe nihêrî û dîtin ku tazî ne. Lema wan ji belgê darê êjîrê xwe re kinc dirûtin û xwe girtin. Û çaxê Adem û Hêwa dengê Xwedê bihîstin ku hênkaya rojê de nava xas bax de digeriya, ji dîndara Xwedê xwe veşartin çimkî wan gumana xwe danî ser fehmîna xwe, ne ku ser xebera Xwedê. Wana gune kir û bi ruhanî mirin û tevgirêdana xwe ya rast tevî Xwedê unda kirin. Xudan Xwedê gazî Adem kir û got, Tu ku yî? Adem lê vegerand, Gava min dengê te bihîst ku nava xas bax de digerî, ez tirsiyam, çimkî tazî bûm û min xwe veşart. Xwedê jê pirsî, Kê gote te ku tu tazî yî? Gelo te ji rezê wê darê xwar bona kîjanî min temî kiribû jê nexwî? Adem gote, Vê jina ku te da min, ew ê ji rezê wê darê da min û min jî xwar. Xwedan gote jinê, Ev çi yeke te kiriye? Hêwa lê vegerand. Mer ez xapandim û min jî xwar. Hingê Xwedan Xwedê gote mer, Çimkî te ev yek kir ji nava hemû heywaneta de nifir li ser te be. Ser zikê xwe bikişî û temamiya emrê xwe de xaliyê bixwî. Ez ê dijminatiyê dayînme nava te û jinê. Ew ê ku jê dinêkeve wê serê te bipelêxe. Eva nifira ji Xwedê de hate ser mîrê cin. Kitêba Pîroz de ev elametî ya pêşîn e li ku dide kifşê ku Xwedê wê xilaskirekî bişîne, ew ê ji jinê dinêkeve û mîrê cin bindest ke. Jinê re Xwedê got, Ez ê êşa hemlebûna te gelekî zêde kim. Tê bi keder zarê bînî û hewcê mêrê xwe bî. Ew ê serweriyê te bike. Adem re jî Xwedê got, Çimkî te gura jina xwe kir û ji rezê wê darê xwar ku îzin tune bû rûyê te de nifir li ser dinê be, temamiya rojê di emrê xwe de tu ji wê bi tengasî nanê xwe hildî. Bira erd strû di riya te re hêşîn ke, bi xûdana eniya xwe nanê xwe bistînî. Heta ku vegerî wê axê ji ku hatî hildanê. Belgê dara hêjînê nikaribûn tazîbûna Adem û Hêwayê veşartana. Lema Xwedê heywan serjê kir û pê çerm wan re kinc çêkir. Bi vî teherî pê destê Adem gune û mirin hatine dinê. Bona afûkirina gunê meriva Xwedê qirar kir ku qurbaneke bê sûc pêdayînê. Hêberî efrandina dinyayê Xwedê zanibû ku merivê bêfehmiyê bikin û rêberiya Xwedê texsîr kin. Wê bixwazibin xwe xwe bibine xwedanê emrê xwe û xwe zirarê xin. Xwedê vê negudariyê re nav kir gune û neheqî. Lê çimkî Xwedê me hemûya hez dike wî qirar kir wekî xilaskirekî bişîne û bibe qurban û bi wê yekê bona temamiya dinyayê afûbûnê hazir ke. Paşê Xwedê berî Adem û Hêwayê da û ji xas baxê cinetê derxistin. Pêra Xwedê çend milyaketên xerûb li aliyê rojhilatê xas bax de danî û emir kir wekî ew pê şûrê di agirî hemû rê dirbê dara jiyînê dadin. Rûyê gunê Adem de dîwana mirinê hate ser hemû meriva. Lê tarîxa karê Xwedê dil dide ber me.